Hûn bi xêr hatin dîsa qenata Ronî Tek. Îro ez ê şanî we kim hûn çilo bihêlin telefona we xweşiktir xuya ke wek hûn niha ser şaşê dibînin. Ez bêvî me hûn biecibên ji bîr nekin. Me bişopîn, like bidin û di komenta de deyn hûn vîdeoyê min çawa dibînin. De em kevne vîdeoyê de. Weke hûn ha dibînin ev bername ji were lazim e navê wê White Launcher e belaş e bes ser Android tenê heye hûn ê lînkê wê li xwar dibînin û ser iPhone nîne. Weke hûn dibînin min bername ji daxist yan piştî cem we daket hûn ê kevinê de ewe çi wê weke pirsina ji we xwazê îde hûn ê çêkin. Me zê min hazir kirî. Mesela min ha ji we re hedand hûn dibînin hemû hazir in. Mesela me destê xwe ser şaşê hêlin îde me ên vê neqînin. Î demê sekin wek hûn dibînin her tişt hazir tê. Bes sûret ne hazir in hem sûret çêkirine. Me bibêjin em dixwazin vî sûretî bihêlin navê me xuya kê me destê xwe ser hêlin û me ên edit item. Î demê weke hûn dibînin ku hûn tehdidên hûn têne vir. Hûn dikarin biqusên sûret, hûn dikarin mezin kin, biçûk kin. Em ê mesela navê me bin û me lokê xin. Wek hûn dibînin bû navê min. Hûn dikarin biherikênin jî, hûn bifitilênin yan jî hûn bixine meselen bin vadê hûn naxwazin hûn bên nebanî weke vê hûn weke hûn du murabaa ye hûn ê lêxin tê banî yan jî hûn ê hênerê xwe. Ev ê dî mezin dikin û zirav û behs dikin. Hûn dikarin rakin jî. Û hûn xwazibin bernamcê we ê kevin ji xeynî ve hûn dikarin li white xin. Ez çûme ser yeka nîrê. Hûn ê ên white wî de hûn ê ên ser bernamcê xwe. Û li vê derê jî plate heye hûn dikarin ji xwe re bernamca lê zêde kin yan jî weke saetê wa zêde kin yan jî meselen notîsa ji xwe re çêkin yan jî sûreta yan jî map û yan jî weke va emoji. Û li vê derê hûn xwazibin xelfiya xwe bixeyrênin hûn ê white xin hûn ê wallpaper hûn ê xelfiya xwe xeyrê. Bernamecekî gelekî xweş e û gelek dixwazin telefonê we wilo xweş xuya kin û gelek tê de hene û hûn dikarin ji xwe re bênin jî ser înternetê û ez bêvî me û eciband. Wilo jî em gihane taliya vîdeo ez bêvî me û eciband. Ji bîr nekin me bişopîn like bidin komenta de hûn vîdeoyên çawa dibînin mêrên xweşiyê de. Bye.